ناوی من سوزداره از روجاوا ji Kobanê me ez li Danimarkê dijîm ev bû 13 salê min li Danimarkê ez wergêrim li Wezareta Berevaniya Danimarkî ev bû şixulê 6 sal ez têda kar dikim. Gava gam hatin Danimarkê em fêrî zimanê Danimarkî bûn tabî yanî pişra Wezareta Berevaniya Danimarkî xwest got tîmekî çêkê ji bo wergêran got herin tevlî NATO bibin û tevlî mîşûnê derva bibin. Beşdar bê di şerê Daişê da li şerê dijî Daişê. Di hilbijartinê da em ketin têstekê, têst jî teqrîbî heft roj bûn yanî. Dora hezar kesên wergêr hebûn yê sivîl yê ku jî hatî bûn yanî. Em teqrîbî 25 serkeftî bûn di têstê da. û em qebûl kirin û me dest bi amadekirinê kirin. Nêzîkî salekê em li Danimarkê tedrîb bûn li ser planên leşkerî, li ser navên çekan. Em fêr kirin çawa em çekan bigirin, tenkan swar bin, bi kar bînin, arbêcan û hemû çekê got ya leşger bi kar tînin yanî. Ji bo gote amade bî ji karê dervara yanî ew yek sala amadekirina gotikanî bî herî têkevî misyonan. Ez wek wergêr bi bergiriya NATO Danimarkê re çûm gelek misyonan, çûm Iraqê Kurdistanê, Kuwêtê, İspanya û gelek cihê din. û ez çûm ya yanî misyonên dervayî Danimarkê û misyonên hindirî Danimarkê yanî nasyonal û internasyonalê misyonên me gelek hebûn. Li Iraqê ez çûme misyona çareseriya xwerû ya jî re dibêjin Operation Inherent Resolve û ez çûm İspanya operasyona Frontex û operasyona NATO li Iraqê jî bû. Li wê derê karê me got me li wê derê leşkerên Iraqî fêrî şer dikirin, fêrî planên şer dikirin, stratejiyê got çawa anibin dijî Daişê, çawa anibin xwe biparêzin, çawa anibin têkevin mijûl bibin, çekan bi kar bînin. Gava ez çûme misyona Iraqê û Kurdistanê ez gelekî kêfxweş bûm, hestê min gelekî bilind bûn yanî dilgermiyekê me zin li cem min hebû got ez dikanim ez hatim diriya NATO ra ez kanibim got xizmeta milletê xwe bikim. Ez hez dikim dema xwe li mal derbas kim yanî li mal jiyana min xweş e. Gelekî sportê dikim, ez sportê pir hez dikim. Em darin li derva, li cêmê, li piskilêt dajûn, futbolê dilîzin. Gelekî di mal da ez wexta xwe hinekî bi xwendinê derbas dikim. Ez dixwazim pertûkine ya got îşê xwe karê min hebe ez wana dixwînim. Car carine ez darim bîblotêkê ez dinêrim ji ber got gelek pertûkê girîng li wê derê hene. Hinek car got hinek înformasyon min gerek bê ez darim ji wê derê tînim. Tiştê got eleqa xwe yanî bi tiştekî karê me da hebe ez dikim li wê derê.
یک جاران تدی حوشام هەیە لازمە گەرەگە مەری چکی گوهد گوڵاندێ و چیچەکاندێ و تایبەتیژی نها بیە بهارە از هەنێکی قاسی گو ئەس دەگەمێکی ئەس تازم قیمەت ئەوانژی دزانم یعنی ئەو ژی ڕەوشەمە خۆش دکن گول و گوپک ئێمەل دەروانە دەبێت ئاودان نەگەرەگە ji ber got spas baran pir el vê lê ema dibêt tu hinekî guh serwandî